تماشاوانین هیجا گهدارین عزیز امیشه به برنامه که تایبت لگر زمانزان و روشنبیر رشوی زیلان و بانکرا کرد یا سرکتی نارین نادیرووا به هبرا امی دوست ترکن گرمانجی یک گش گل آسمانی کردایتی جه خود تایبت گرتنه به هبرا به بیر وینن بحثا جیان و سرپیهاتی وان و تایبتمندی وان بکن ام جمام رشو دست بکن مام رشو بخیر هاتی سرسر ایمو هاتی خیراندار بی مالا ترابابا نارین خان من گوتن اول دا مام رشو لگل جبر گو او مزنمه حمی آیا راست سرچاوا مزنمه یا ما مسترسته نا ما مستمه هجا سرسر ایمو هاتی تو ناقل من ذکی نه تو مهمه يعني او ناي او كرن ما قالك تشتوار كرتنا قالك باس وشرف دائما وام مازن كرن بشتربونا ببرنامه تماشاوان عزیز هنزانن او هاوینا 2021 راستی گلک هجایین ما جناب ما بر جدست ما چون گلک کرد پرورین زانات گهشتی پروردگیری و پروردکار ده همان دمیدا جناب مچون وکی وشانخانه دوز مسی نویسکارین خواهوندا کرن ده هیوات تموز دا مله شکری اکنجی ما تو کتابین وی چاپ کربون هلبست وانه که گلک باش بو هیوا هشتا ما مصطفی عبدالرحمن önən ونداکر اوجی اردنگاره که گلک باش بو گو نویسکاری وشانخانه ما بو مامکنیاس ما ونداکر گو ما برهمه که گلک هیجا چاپ کر بو 2 سال بری ام بوی مزن ببون و پشتی ویجیش خواه مام نادر پروفسور نادر جیمه ونداکر و گلک کس هنه ام ناقازن نابیوانا به هجمیرن گو دبن سیا وی برنامه دا ببینن ام وانا برزداری ببیرتینن خدای رحمه خالوان بکه اما کدو اما گوان تجارش بیر نکن گرداری جا هن دزانن هم کنیاز ابراهیم میرزویف و هم جی نادر کرم به نوکیدی نادر نادیروف دو هجایین هج دما سوویت دا و حتی ایرو پشت خرابونا سیستم سوویتی جی و حتی ایرو جی دکارین خوی سرکتی دا چاپا آستا جیهانی دا مروه ناسکرینه جبو کردان جی دولتا کی وها غریبی داج کم وکی کم اندام ملت کی کم نتوا اقلیت سرکتن آوان جبو کردین همو پارچه انجی وکی سربلندیه دخویه اموسا قبول دکن ام دخوازن لبر جبرگو اول مامی کنیاز پروفسور کنیازی ابراهیم جناب ما بار کر ام جوی دست پی بکن بشا دو داجی امی بحثا پروفسور نادر رو بکن مامرا شو اگر ازنته هبه از خوازم اول نارین خانی بپرسم کرم که نارین خان تو جمع باشتر پروفسور کنیاسی ابراهیم دناسی گلو ناسیا و کنگ دست بکریه تو کنگ و ویدناسی تکیلی و چه بون و که کسایتی و شخص راستی جی وک گوت ما دو کسیت گلی که هجا دا کر یعنی راستی جی ستونه کرد کازاکستان بو و سوویت بری بون هر دو جی اپیکنیاز من اپیکنیاز زاروکاتی خود ناست کم
لجا إرمانستان هجاز زاركم إرمانستان هاتما الدنيا وأوجي قال لك نزين ترين هافالي بابا مبو وصل يعني كانوا بيجم كدو مالبات يا بيكنياس وبهرا مازنبون جام زاروكي بهرا وبشتي وقتي از هشتي شاشي هشتي هفتي سالي هاتما كازاكستاني نوت سالي او بشتي شاري قرباغ قال كرد باركر جيمانستاني او بيكنياز ويدمي باركر انه هاتنا كازاكستاني والفرديسا تشتكي انه داس بيكرنا في اكيمادا تيكلي مادا او بيكنياز برهجا بو راستيجي انسان كي زحمته يعني ما هيك بر زحمته دو كاسي ياك مجرد جو ابو بيكنياز يعني وان داوياج مجالك زيده بهاورا داخوين وسرکاری می یکیتی کرد کازاکستان بربانگی دم کار دکر گلک يعني قالك شي ما بهاورا دشوري يعني مثلا كاري هروجامين چم بكن تشد زيدا باشتر مالي كاريه مثلا مالباتها وقالك ما بروجي مازنها بو يعني بو زمان كردي اللي قالك كارات داتن كرن يعني تكليك نزينج بو يعني راستيجي زحمته چونكو يك كاسكي كو وك أبي خو يعني چونكو بناويجي كنياز بو وك ناوي بابي من قالك إنسان يكون ما حفظوا ناس دفكرين كو أو بابي منه هرتم جاش دقوتن ما إيرولتي كونفرنس ما قيساتا نارين ديتيا مش جراج دقوتن يعني جمراج دقوتن ما بابي تديتيا وأجد كانيا ومتقابو صاد فكرن قول براو سبب فكرن هرتم صاد براو سبب فكرن أوجي سر بلند بو يعني كيف فايدة إنسان كي بريجوا بو بردلوفان بو بكنياس يعني مخابن ويعمري خوكو هي زيدا تشتي باش بروجي هابون بيش روجي كنت خاص بكرا وساقش كمان يعني راستيجي يعني زحمته ساعتا تخوش از بخوشی شاهدم مامی کنیاز و کچا خواه جتا حز دکر و صب بحث کر جمرا جی و صب بحث کر از گلک یعنی بتا سربلند بو لازم هم دوباره سرخوشی سرساقی هم جترا هم حسگیری میرا بخوازن هم جبو پروفسور کنیاز هم جبو پروفسور نادر دوباره سر محمیان ساقبه مامرا شو عینی پرسی از دخوازم شتب کم گلو ناسیات و رحمتی کنگ دست بکر و کنگ هفدو ناس کر که ناسینا من یا که کنیاس سالا 86 نبو هنگی من کمک خواندکارن کرد کو لخواندگاه بلند یا مامۆستەتی لە ستۆکۆلمە دەخواندن ئەو برن لەنینگرادێ برن تیبلیسێ برن ڕەوانێ و برن باکوویە ji bo askultasyonê yani ji bo nasîna kultura xwe çanda xwe û nasîna milletê xwe li wê derê min hingê nas kir û piştî ku ما بچکی به هفرا خبر دا و من زانی کو عشیره منه جی جلالیه جی و جا اف هلبت زیده تر بو سبب کو ام نزیکی هف بن و جا من دست بکر جیر هندک مثلا جلالیان گوت سکنی خو خوار کر دوی خسته گوی من گو امان برای راشو اجتهی ویدی کم کتوفانج کسا کرا نویجی بقول شما خيره قول بيدري بروكي قالكن اگر و مثلا بزربن اي حياه ما ببن بقول باشا چند بروكيا بينا مثلا بروكيا جي ببيجن حنكه كوها مكر بيجا عندك حنكه بون اوي جواتي كردان لا بحث كر اي جلاليا ذكر مالي بروكيا ذكر مالي جلاليا في اوي مروفكي خوش صحبت بون مروفكي قال لك النظم وقدر ناس مروفكي كرد ناس بري هرتشتي وكردزان وكرد پرور اوي بخو سر بابتا که بچکی
انترسان کار کرد بوو ئەو ژی پەیوەندیەن ئەدەبی یەن ناوبەرە ئەدەبیاتە کوردی و ئازەریدا دۆکتۆراوی ژی لەسەر وێیە و ji ber wê jî wî çend ziman baş dizanî bûn digel Ermenî, Rûsî û Azerî, Türkî ya modern ya Tirkiye û Farsî ev ziman gelekî baş dizanî bûn û di nav milletê xwe de jî gelekî bi başî hatibû naskirinê. Kekê Kinyas mirovekî berî her tiştî ji bo me Kurda kurdperwerekî gelek hêja bû. Bi rastî şev û roj mejiyê xwe ji bo Kurda diwestand û her tim li ser Kurda tiştên nû hîn dibû yan jî dixwast hîn bibe. Ji ber hindê jî gelek cara gelek pirsên wî hebûn ku dixwast bizanibe û bi taybetî di mesela eşîrtiyê de ew gelek tişt li ser eşîra me pirsî ji ber ku fekîr û li aliyê Sovyetê hatibû dünyayê û zanîna wan li ser tarîxa xwe dîroka xwe ya eşîrtiyê pir qels bû. Ew tişt bûn ku dê û bavê wan piçekî ji wan re behs kiribû. Piştre min ew çend cara dît. Cara dawîn berî niha 2 salan bû ku Kurdên me yê Almatayê em vexwendibûn Almatayê ji bo ku em bikaribin civîna xwe ya kurmancî li wê derê bikin û bi rastî bi awakî pir germ em kirin mêvan qedr û qîmeteke gelekî mezin dane me û xebata me ya muhîm ji xwe ew bû ku xebata me bê teqdîr kirin qîmeta xebata me bê zanîne û bi windakirina Kekê Kinyas em gelekî êşiya min. Bi taybetî hevalên me ji koma kurmancî ku cara pêşîn piraniya wan cara pêşîn bû ku ew nas kirin û dilê wan gelekî pêşiya û ya min bi taybetî bêtir pêşiya ji ber ku min ji berê de nas dikir û min xebata wî dizanî bûm û min gelek qedr qîmet dida xebata wî jî. Xwedê wî bi dilovaniya xwe şa bike waku Kurd dibêjin cihê wî bila behîşt be. Gelek spas mamreşû bangotinê te. Narîn xan pirsekî min heye ez nizanim belkî tu zêde genç bû ji wan tişta lê ez dixwazim hîn bibim. Têkiliyên mam Profesör Kinyas İbrahim li gel sistemê wextê sistema Sovyetîk de û piştî wî piştî ku Sovyet xirab bû li gel hikûmet û rejima em bêjin Kazakistanê yan niha di kar û xebatê wî de çi ferq çêbûn ji ber ku em bêjin du sistemê cuda ne gel û azad bû di karê xwe de yan pêşî digirtin nedigirtin tu çi dikarî bêjî ser van tişta? Belê gelek dişt rast e yanî wî dîrokê ez zanim tê bîriya min nod ez barim nod 3 salê bû wextê şera Qerebaxê dest pê kir û Apêkeniya jî bi zimanê Türkolog bû yanî li unîversîtê de zimanê azarî yanî mamosta ekê bû profesorê gelek ser zimanê azarî jî kar dikir li unîversîtê Yerîvanê û piştî wexta ew problemê şer çêbû wana mecbûr bû bar kirin yanî gerekî ji wê derê derketine wê demê wana hatine Kazakistanê li vir mamosta Nadirov hebû û gelekî piştevanî jî da ku mamosta Kinyas bê wê derê û li unîversîteta Abaya dibêjin li Kazakistanê li Almatayê destpêkê karê xwenî kafedraya kir yanî seroketiya kafedra zimanê Türkologî û zimanê
کردی آقاسی تونه بو بزیده زمان ترکی سلوكاتي ذكر أفريقيا يعني از بو استنج يعني استنج يكون مثلا الفيدر كازاكستاني بوي در خستنتنا بو يعني براستيجي قيمتك مزن دانا بيكنياس يعني او خوش انسان كي وصبو يعني هر انسان را دكاربو تكليه چكرا گلك سوسيال بو بيكنياس هر انسان را زمان دي تو مزن را مزن بو زاروك بو بويج بو problem تنا بو كازاكستان خو گلك گل الفيدر يعني دجين كازاكستان جا گلك هاز دكر يعني بويجي بارناكم كو ناي برامج ديروكي كو مثلا استنجيل كازاكستاني بو بچكرن وقالك سلام سركاتية كافيدرا أونيفرسيتي كر وجيجيري ريكتوري أونيفرسيتي أبايا بولي ألمانيا قال سالا حتى داوية وان سالا جيوسا gelek spas. Mam Raşit tu çi dibêjî yani Kurdekî ji kêmnetewekî biçûk li em bêjin hem li Ermenistanê hem dikare li Azerbaycanê û li Kazakistanê di nav du sistemên cuda da oha bikare serketî be û bêgû nasnameya xwe veşêre û wekî rewşenbîr û akademisyenekî Kurd hemû welatên Sovyetê da bênaskirin. Yani eva lewra em li ewkê xwe dinêrin, em bêjin li van dera dinêrin, heta em dikarin nasnameya û akademisyenekî derînin ka ku Kurd e, dêbavî Kurd e eniya me diteqe, dê ev camêrê tanê di welatên gelek dûr û xerîbiyê da ki du car sürgün bûne bi nasnameya xwe bi Kurdîtiya xwe hem serbilind û serketî bûne. Em çawa tarîf bikin Kurdên welatên Sovyeta kevin û taybetî em çawa dikarin evî tarîf bikin? Kekê tiştek heye ku ji bo Kurdên me Bakur dibe ku enteresan be di dema Sovyetê da tüm milletekî fedî nedikir, şer nedikir, xwe kêm nedidît. Gava ku bigota ez Kurdim, yan Ermenî me, yan Qazaxim, yan Qirgizim, yan Özbekim, yan Tacîkim. Tu kes jê fedî nedikir. Tu dizanî li Tirkiye me çendî zehmetî kişandiye heta ku em bi însanên me bidin fêmkirinê ku bavo ji xwe re bibêjin Kurd, ji Kurdbûna xwe re xwedî derkevin. Ev ne ewkek bû, ev ne qeyd û bendek bû li ber hemî însanên em bêjin ku di çarçeva Sovyetistanê de dijiyan. û ji ber hindê tu ewkek ji aliyê etnîkî ve tu giraniyek, tu barek li ser milên kekê qinyas nebû. Lê piştî ku Sovyet nema, bi taybetî piştî ku ev şerê Kambax ya Qarabaxê dest pê kir û çeteyên ji Qarabaxê hatin avêtin ser gundê Mislimana, Kurd jî tê da, Kurdê Misliman, ne Kurdê Yezidî. û paşê ji aliyê hin elementên dewletê em bêjin pîşkirina Kurdên Ezidî ku ji xwe re nebêjin Kurd, bêjin em Ezidî ne, milletekî din nizamçiye filan bêvan, problema dest pê kir. Di çarçeva Ermenistanê da nedikarîbûn em bêjin waku berê azad bin, waku berê ji xwe re bikarbin cîhekî bibînin ev bikin. Siyaseteke wiha şovenî hebû ku em bêjin bi taybetî Kurdê Misliman kêm bibînin, Kurdê Ezidî ji Kurdê Mislimana veqetînin û filan bêvan. Ji ber wê bû gelek Kurdên me li serî de Kekê Qinyas û rehmetî Elî Abdirehman evan mecbûr bar kirin çûn. Çûn Qazaxistanê. Vêja Qazaxistan welatekî pir enteresan e. Ji ber ku li ba Qazaxa bi rastî ez du sê cara çûme min şovenîzmeke wisa nedîtiye. û hemî milletên li wê derê dijîn yan ji milletên ji derve tên ji bo serdanê wek xwe, wek birayê xwe dibînin. û ji Kurda bi taybetî gelekî hez dikin. û Kurda ji ber ku heta niha jî tu
پرسکرێکێکی ji bo wan dernexistiye û rêdane ku pêşte herin. Niha xwişkem Narîn jî bes kir, em bêjin şêwirmendê Serokkomarê Qazaxistanê Kurd bûn. Ne tenê yek du sê Kurd hebûn ku şêwirmendên wî bûn. û kekê Nadir, kekê Xinyas, kekê Azimevan, kekê Ezîz bêca gelekî qîmet didane Kurda, bi taybetî Kurdên hişyar, Kurdên zana, Kurdê ku kar û şûr ji destê we dihat. Kurdekî me hebû, kekê Şîrîn, mixabin ew jî berî sal û nîvek tiştek wisa çû rehmetê. Mesela yek ji dewlemendên Qazaxistanê bû, xanî ava dikirin. û di karê xwe de gelek serkeftî bû û li ba Qazaxa jî gelekî dihate hezkirinê. Ji alî akademîk ve jî tu ew kek astengek li ber rêya kekê Xinyas tune bû. Ew ji aliyê karên akademîk ve jî dihate naskirin, dihate hezkirinê. Li zanîngeha Almatayê ders daye. Bu salan ne tenê carekî du cara sê cara. Min bi xwe jê gilî gazinek nebîstiye ku bibêje wala ez nikarim filan tiştî bibêjim yan jî filan tiştî binivîsim. Heta gelek caran beskiriye gotiye ku ez li ba devletê li ba karbidestên wan pir bi eşkere filan filan tiştî dikarim bibêjim û ji min re tiştekî nabêjin. Mirovekî hinde serbest bû, azad bû. Ja wek min got min tu tiştekî negatif nedît di jiyana wî ya akademîk da jiyana wî ya civakî û her wakî din li Qazaxistanê. Rasta ez dixwazim tiştekî bi îzna we tekrarê zêde kim. Rastî jî wextê hûn dîrokê Sovyetê berê binêrin, yani gelekî zehmet jî Kurdê me kişandine. Wextê sürgûniyê 1937 salê wextê gelek Kurd ji aliyê sinorê Tirkiyê mesela Naxçıvan hatine sirgûn kirin aliyê Kazakistan. Wan dêma rastî jî zehmet bû gelek bû miletê biçûk wê demê. Yani zehmetî jî dîtine Sovyetê berê. Pis piştî 1905 sala de piçekî ew zêde yani ew tiştene derbazin piştî ku Stalin rama Xwedê kir. Yani bu Kurda piçekî rê daha zêde vebûn. Yani her tim ne olsa baş bû yani rewşa Sovyeta berê. û rastî jî piştî wan sala wek mamosta Reşo Zîlango yani her millet dikare bi nasnamê xwe bide xwe naskirin heta niha jî wisa. Yani Kazakistanê ji hûn zanin tiştekî pir ûnîk heye mesela wek Asambleyê gelên Kazakistanê wextê heftê gel li Kazakistanê dijîn û Kurd jî dikarin çar endamê xwe wê Asambleyê gelên Kazakistanê nîşanin. Ev pir muhîm bû. Yani spas bu vanagahiyan lê we bizanim ewa taybetmendiyekî Kazakistanê ne em bêjin Ermenistan û Azerbaycan di vî rewşê de Bele bele. Taybet bo Kazakistanê. Rast. Belê. Lewra diyar dibe ku di Asembleya gelên Kazakistanê de sêçar Kurd cih girtibin bû wê eqeliyetê ve yani bû wekî neteweyekî biçûk yan jî ewkî ewa diyara taybetiyên baş yên rêveberiya yan jî sîstema dewleta Kazakistanê heye mala we gelek spas. Mam Reşid dîsa ez dixwazim bi te bidomînim alaqeya Kinyazî İbrahîm bi Kurdî bi Kurmancî û xweş baş bikaranîna Kurdî bala min kişand vêca te çawa didît Kurdiya Kinyazî İbrahîm lewra xebatê dîwîn bi Kurdî jî hene yani ez zanim gelek qîmet dida Kurdî û Kurmancî bê axaftin bê nivîsandin xebat bê kirin te ewka wî bi xwe çawa didît wekî em bêjin pisporekî zimanê Kurdî. Kekê divê tiştek bi zelalî bê zanîne. Kurdên me Sovyeta berê hemû
پر بخورتی به دوکا خواه گریداینا و هون دزانن سالا 34 دا 1934 لروان کنگره چه بو کنگره که بیشن ناونتوی لسه زمان کردی جبو کجارا پیشین تشتکی مناقشه بکن که ام کردی لگور کیجان دوکی بنویسن لور گوتو بیشن گلکی دور درج دبن و پاشه بلیار ددن دبیشن که لگور کردیا خلق خبر دده و تجارة فرق وجودهي ناي خصتني اللي بتايبتي كردية دردورا رواني واندرا وقاوا كتول نفسكارين كردن سوفيتا بريدن هيري حتى كردن نهاجي تدبيني كو دافو كان جدا جدا هنا ام بيجن لدارفا هول ددن كو زمانك ستاندارت بکاربینن و امج خلقه جی دخوازن که لگور و ستاندارت امجن بنویسن و مثلا آخافتنی هلبت سربسته و جا جوی آلیوان امرو بزانه و هر نویسکارک دبوکه کوی ها و آوای بکارانینا زمانه وی ها یا که خنیاس چی تیپیک دبوکه جلالیان بو هندك تش كتبون هندابون لي او ميلا دافوكا جلاليان لباوي هبو هلبت فيم روب بجا دناف جلاليا داجي دو حتى سيف فيرسيون جدا هنا لسر مثلا دافوكا جلاليان بونمونا جلاليان دا علي ايراني برنگا كيدن دا خبن دبيجن ان علي ام بيجن تركيا برنگا كيدنها علي ام بيجن ولاتن سوفيتا بري بشكل كدي باوا كدي لمروف قال لك فورمين كيفن لبا كردن سوفيتا بري دبينا كو ام بيجن اف دو كرمانجيا بيجن جلالين تركيا ادي وندابيا نمايا چیز عالی گوتنه و به او چیز عالی پیوان به یا که کنیاس تشتی کمرو جارا پیشین دیدیت او بو کو ام بیجن جامر دو که جلالیان پیوه لی کوا کو کردن دن دگلوی قصه دکرن هیچ پروبلم اکمل باوی ندید کو جه فهم نکه نبیجه کلام جه فهم نکه چی دویشه جبركو بأدبيات كردي مجهول ببو و جوي آليفا تيرزانين كوي هبو لسر زمان كردي أري أم بيجن زمان كردي بونو منا دفوكا جزيرة يعني بهدينا دبكو جبوان قالكي غريبة يعني زيداني ناسينة جبركو جوان قالكي دورن وإمكانكو وان ببيزم بوارا بدن بستينن نبویه تنه دوان سالین داوین دا ام بیشن هدی برای چون هاتنه یا جی رادیو تلویزیون تشتی بوسا وری پیدا بویه کردیایی باش بود دکاری بو هر چتی با آواکی راحت به کردی ببیجه حتی تشتین زانستی جی تشتین زانستی دا البته بسکره که هری مزن مثلا ترمینولوژیه ام هانکارم بجن بخوده د فیزیک دا ماتماتیک دا نظام بیولوژی دا نظام چه دا فلان بیوان ترمینولوژی کما گلک خورتر نه بخوده ترمینولوژی دوام بابتن دا بابتن زانستی دا همه بجه هیچ تونه yani بس او پیوین کندنا ملت های ملت بکارتینه لبوا پیوان رو نکاره بابته که زانستی بجن آوا کی زانستی بی نظمان اف دجواریا ما همویان هیا که کنیاس جالی کردی و تو او که پسکره که کوی مندید yani قد بالا نکشان یه براسته gelek spas yani ez agadarım bu Profesör Kinyas kitabın ders
یین کوردی جی آماده کردی از بله. خواستم نارین خانم پرسم لورا مشته پرسی یعنی وقت پسپوره کی کرمانجی تو چه بیجی گلی تماشاوانن هجا نادری کنیازی ابراهیم پروفسور gelek babetan da yani gur agahiyin desim da ji 500 zêdetir gotar û maqaleyên ilmî nivîsandine. Dîsa nêzîkî 10-12 kitêbên ilmî akademîk hene û li ser ji bo zarokên Kurdan ji bo mekteba seretayî çendîn kitêbên dersê jî hazir kiriye û aniha jî tê bikaranîn. Ez dixwazim ewana ji Narîn xanimê bipirsim taybetî yani ez zanim diwarê akademîk da mamosta Kinyaz gelek kûr bû pisporê karê xwe bû lê vî taybetî ez dixwazim bipirsim ew kitêbên ku hazir kiriye o aniha jî têne bikaranîn hatiye çapkirin aliyê dewletê ve çawan e çawa tê pêşwazî kirin zarokê Kurda hêj jî ji wî îstîfade dikin yan demekî bûne. وراز گوت استفاده دکن او پرتوکی کو مامستاوا گوت yani rastî apê kinyaz ne tene sporê ziman bû zimanê Kurdî bû aynı bi dilî û parastî bûn zimanê xwe yani her ku Kurdê Sovyetê yani parastina zimanê xwe û belkî em ciyekî jî şaş daxivin belkî daha akademî em dixwazin fêr bin bi rastî jî ew ziman hatiye parastin apê kinyaz pir giringî dida zimanê Kurdî. برا المكتبة جي أو برتوكي كوا وين نويسي بو ألفابية كردي ناوي يعني من السوشيال ميديا جي من بلاف كربو يعني راستي جي بر أقبون يعني مكتبة دانا أم دانا كار حتى نهاجي يعني هنا يعني أزبور منيزين كده كتابن يعني كتاب ألفابية كردي بس بلاتيني هاتيا بله كتاب درسنا راسته بله gelek spas ez dixwazim yani her yekî ji we 5 deqîqeyek taybet behsa mamosta Kinyaz bikin paşê em ê derbasî bîranîna Profesör Nadir kerem kin mamosta Reşizilan ez barim ne eger خوشکەندارین تو کەرەم بکە سپاس دەکەم yani çaqasî rastî jî em behsa wan kesa bikin yani kême yani wext yani saetekî kême 2 saet kême çimku bi êşa dilê xwe em behsa wan dikin yani niha mehekî derbas be yani 10 roj derbas be yani wextê tu rastî jî tînî ziman û tu bi mejî û fikrê xwe fehm dikî ku ew însan ew mirov ew kes ne bitarane zehmet e yani em niha behsa apê Kinyaz dikin İnsanekî pir dilovan bû apê Kinyaz yani dilovan bû bi her kesî ra dikaribû ziman bidîta û yani taybetmendiyê gelek bûn rastî jî îja bo min jî gelekî zehmet e çimku wek min got him ji zarokatiyê xwe min naz dikir û gelek piştevaniyê dikir mira her tim mesela tiştekî lazim bû yani bişêwirin min telefonê dikir ew ê telefon dikir û gelekî nêzîng bûn yani zehmet e yani niha behsa apê Kinyaz jî bikin û behsa mamosta Nadirov jî yani ku nizam yani kelîme kêmin ku îfade bikî wê dilê şê ku em niha nav dane rastî bêjim gelek spas mamra şu kerem ke قوربان mamra şu dikarî çend tekiliyên navbeyna te û Profesör Kinyaz da tiştên henekî û em bêjin ku kêfa me xweş bike wî bi dilgeşî bi bîr bîn jî derbas bûne ez zanim tu dikarî piçek behsa wana jî bikî tiştek di ji me re jî bêjî niha tê bîra min carekî behs kir ku çawa li zanîngehê bi azeriyan ra ketiye gotûbêjekî münaqeşeyeke dijwar
Azeriya basa nizami kirne, nizami Gencevi. Gencevi. و وکو شاعر کی آذری ترک و نظامچه بجا رحمتی که خنیاس عاجز بیا گوتیا کرو هون هیک ام بجن هر بسوانک شاعر کی جوالات خو باشناس نکن کوکاوی رهن وی چنه ev merik ne tam Azeriye hema bi kemani ji aliye deva Kurda ev aciz buna gotan tiştek kusatuna veja ji dîwana wî evkek çend malik xwandina dûr da behs dike dibêje diya min Kurd e û filana bêvana û li yek du cêdî jî behsa Kurda dike pir bi başî nizamçi veja ku li ser vê devê wan vekirîman êdî tiştek negotin ji min re veja behs kir got rojekî Demirel hatibû Almatayê mêvanê taybetî Nazarov bû veca destpêkê de jê dipirsin dibêjin ez benî ma hewceyiya te bi evkê heye wergerekî tercümanekî heye ya tune gotiye eybe em yek milletin û koka me yek e û nizamçiye filan bêvan dibe tercüman ez ê çi bikim ji min re ne lazim e wisa bi acizî dibêjin bêvan dibêjin baş e piştî ku qezaq dest xeberdanê dikin ev Demirelê ha sê gotina fêm nake veca xwarî guhê yek ji wan şêwirmendên li bar nûştiye dike dibe ez fêm nakim baştir e bila tercümanekî bînim veca diçin kekê xinyas dînin kekê xinyas jê re tercümaniyê dikin veca piştî wextekî ku bêhim vedidin ji kekê xinyas dipirse dibêje erê tu ji ku vê Tirkiya xweş ya modern ya Tirkiye dizanî tu çi milletî dibêje ez benî dibêje ez Kurd im gava dibêje ez Kurd im dibê wa em hatin va dera jî em ji Kurda xilas nebûn veja Derbekî giran biye ji bu Demirel yani Kurd naveyna di Türka da tercümanî bikin lê veca min got ji min xas îla ez meselên aşîr meşîra bibêjim nizam çi tişmişirsam min rojek min jêra min got zanî yekî meyî Celalî bi swarî helehel ji cîhekî tê û li ser kaniyekî dad keve camêrek ji li rûniştiye lê her helehela wî ye û bêhna wî çikiya qet selav û kirav nade ev kesê rûniştî jî hema devê xwe dixe ava kaniyê vedixwe dibe şikir Xwedayê ji te re ev mêrkê rûniştî jî dibe bira dibe xêr e ev helehela te bê selam û bê kelam û nizam çi tu hatî qet nebe mirov silavekî dide ew dike yani însanetî ye bêje çi bêje dibe xêr e ev helala te ji ku tê dibêje ez ji şerî têm Celalî me wisa dibêjin bê şerî têm şerî kurê şerê çi dibe şerê me Celalî û filan aşîre dibe çi bû dibe çi be em sî û sê bûn ew sê bûn me ji wa kuşt wa ji me kuşt em jî mane sê ew jî mane sê ma nizam çi kirine veca Kenya got kiro bi rastî jî evarê me çi qasî bêaqil bûne got eman ha bide bo xatirê Xwedê viya ji birûkê re nebêje nebêjin li ser daxwaza te ez meseleke birûkê ji te re bêjim got ka bêje got malbateke birûkê keçikeke Celalî tîne bûkawan û rojekê xesû jê re dibêt bê qîzam dibêje here hevîrçeke ji me re nam bipêje veca evê bûkê jî navê birûkiya bîstiye bi xerabî ez gelekî ezrê xwe dixwazim dibêjin ev birûkî efû bikin kerin nizam çin bêaqil nizam çi kazê biceribin rast e ya na radbe diçe telîsê art tîne bastûnê û vî aliyê stûnê disekine û destê xwe
دافجا ستونه حنبز دکه و جور دخه تلیس و سات دستوی تجی آرت هر دو اکمن لپی كل ما ارض تجي دبن دستوي دام وصاد ساكنه عندك هوار خاصو باص دا تشي قزا تشي بو دبجا اخر ما عادات وبوكا بخاصو يرج خبر نذا مجبور خبر بدا شبوك بام بجربنا دبي دستي ما لبر قرتي انا كان دستي خجبر خلاص فكم خاصو لهذا واي دبي ما بين بشوتا بوكا من هاتلار وعزيز ونظام تشي دستوي ما لبر كري ونكارم دارخينم درد كذا در وقازيت که هو بروكينو زو عقل مند خو كوم بكم براوان جبرا چارك ببين اجاد بجن ده بازده عقل مند بروكيا كوم دبن تند بجن ام دست بي چاو جبر خلاص كن هناك دبجن ام دستك جيكن هناك دبجن ام حردو دستا جيكن هناك دبجن ام ستون جيكن بجا يكي بعقل تر درد كذا بكرو اگر ستون جيكن افيت افخانية سرمدة تب حميد بن بضب منه والله دوی خبراته هجی ام دوی باشتر ام دستوی جبکن دوی جادلچین کره کی تینن دسون توش دکن و دست بوکی دکن گابا کو کره دکن باوشن دست بوکی جکن بوک دست خو برده ده بجا اوانه مای بروک دیم و ای کرو اف جنکا جمع با عقل تر بویا كان يعني والله زي ما جبروك انا ببجم نقول بده بو خاطر خودت شتو سنه بجا بجا ماموستا bir Kazakistan'ı Brüki geleken mاموستا و bir nekin زانم بجا البته وان بحنكيد بجن لكو يعني دراسي جدري متى ما الواب كنا وان بيجن ساعت دخوش ناز وان پیکنو او که گوتنه تین رنگین و او زانم لورا ما خواست اما بکن لی زانی هنگ جلال یا زیدتر بروکی هنه تماشاوانی من ها درخنشی مرا بینزوین تماشاوانی هجا سرم لبر کیرا بروکی ها او کرا قدر رژیم مناکنش تو عزیزی وانی جی او زانم گفت بسیار مبستی وانات بجی بله تماشاوان هجا اگر پرسید و هبن هندکارن بریا واتساپ تویتر جمرا بشینن مخواست ام پروفسور کینیاس به نتنی به دل ایشی و او که وک بو بجن به بیر بینن ما خواست هم روی وی بکن دوکن هلوست وی صمیمی و جدل جی بیر بینن وسا دروازه بشادی بن بدله که خوش از دکارم بجم کتابا گود سر هفته سالیا پروفسور کینیاس ابراهیم هاتبون نویساندن لکازاکستانی تیپ گوزیا تیپن لاتینی او که لیکاریا تیمور خلیل او جی بردست مه حتی 16 مه روزی امان کینیاس دا انشالله تی بگه بردست خواندوانان او جی ما حاضر کریه وکی بو بیرانینا پروفسور کینیاس گلک سپاس بوان آگاهیان اما در باز سترکه که دی گومه وان نزیکا داوندا کریه او جی پروفسور نادر ناوکی دی نادر کرم گوجرات گوتن دناو هم پیشه خدا و اکادمیا دنیای دا وکی مارشال نفته دی ناس کرن دراستی جی دا آلی علم مهندسیا نفت و گازه دا مارشاله هنزانن مارشالی بلکه پلیکی عسکری بلی دا افجی وکی او کارکی
او پلیا هری بلندیا عسکریه و مام نادر جی شکر دکار خدا دواری اکادمی یا زانستی دا پلیا هری بلند بو وک مارشال گاز و نفتی دهات ناس کرن و در ویوی دیسا نادر هنزانن گو یک دلسوزی کردایتی و کردی جی بو و جاز دخوازم چند گوتنین وی جوارا بخوینم گو من مالپرا برادرکی خواه و آخافتنی وی ور گرتبین چند گرنگی دده کردی زمان خواه او پر مهمه رحمتی نادر دبیجه زمان کردی اصلی میه اگر تو به کردی نزانی تو به اصلی جی کردکی رای اف خطاب البت نج کسی کی دیره زمان کردی دیامه اگر تو زمان خواه نزانی تیوی معنی گوته سیوی دوی زمان کردی چاوه میه اگر تو زمان کردی نزانی و دیاره گوته کوری نبینی و زمان کردی غیرت آمیه اگر تو کردی نزانی جبو او کسی کرد دبیجه تو به غیرتی جی زانی دناب کرده دا مام رسول دکاره باشتر شیروه بکر به غیرتی او که حلوستا هری نظمه دناب جواتا کردی دای و دبی زمان کردی بختی میه اگر تو به کردی نزانی دیارت به بختی و دیسا دبیجه زمان کردی هبونا میه وک ملت اوش بو همو کردای اف خطاب اگر تو کردی نزانی دوی معنی گوتو تونی وجا دوی چرچوه ده ام دخوازن تماشی هلوست پروفسور نادر کرم گرینگی پیدانا زمان و هلوستا ملی نتوی حس نتوی بی چرچوه ده ام بنرخینند ده باشتر به دیسا از دخوازم نارین خانمی بپرسم نارین خان انزانم تو کچا مالی تو بوکا مالی ببالی دیسا تو دکاری تکیلی خواه و ما نادر جمعه ببیجی راسته مامۆستا نادیرۆف نەتەنێ ینی خەزورم بوو ئەستی وەک باوەکی بوو ینی بافتێکی زێدەتر کرد ینی بە هەر ئالیێوە و وەک گوتی ڕاستیژێ وان داویە ئەوی گوتنێ گوتو بۆ وەکی زمانی کوردی هەبوونێ مەیە وەکی هون کوردی نزانبن ینی تونێنن ڕاستیژی و tiştekî wisa bo vextê li malê jî mesela zarok hemî gelek zimana zanin yani wek her Kurdekî mesela kêm du sê zimana zanin her Kurdê me li malbatê jî zarokê me jî yani nêzînkî 4-5 ziman zanin bes wextê ji derve dihatine malê digo li malê li vir Kurdistanê yani vir tenê Kurdî derbas dibe û yani nedihîşt ku zimanê din bên bidine kar li malê yani tenê Kurdî girîngî gelekî de baba zimanê Kurdî û rastî jî bi namê xwe jî wek Kurd berê Sovyeta berê mamosta ji dîrokê got wek akademîsyenê yekemîn bû li Sovyeta berê Nadîrov û wê bi nasnameyê Kurd daxwe nas kirin yani li dunyayê jî li cihanê jî li Sovyeta berê jî wisa xwe de nas kirin bi her aviyê ve çi kar bikire yani çi serkeftinekî biya her derê digo ku ez Kurdim û her derê jî wisa xwe de nas kirin berê me programekî çêkiribû û gelek hevalan bejdar bibûn tê bîra min wextê konferansa Fransa debas dibe mamosta Kendal Nêzan jî behs kir yani gelekî nêzik bûn wê demê li Fransa behsa wan roja kir yani çaqasî axiftinê û gotinê li vê konferansê Nadîrov navekî mezin hanî bû rastî jî wek Kurdekî Sovyetê berê li konferansa Fransa ew axiftina wê derê derbas kiribû heta niha jî Kendal ew behsa wî dike
Yani herkes zanen diroki az ne pevist az baksa bejim ki mamosta Nadir herkes zanen yetişti. Leg vak baf rastî jî bavekî dilovan yani bavekî ku heskinekî mezin dida zarokê xwe û rastî jî giringî gelekî mezin dida zimanê Kurdî bi wî avayî ku gelekî ne tenê zimanê Kurdî yani xandinê gelek giringî dida yani ku pêşta kevin û serkeftinê vê xandinê xwe da bînin mesela gencara û wê jiyanê xwe de jî gelekî alîkariyê da gencên me yê Kurd jî taybet bu xandinê yani ez niha nikarim bêjim ki mesela Kurdekî Kazakistanê tune ne ku mamosta Nadirov destê xwe nede jiyanê wî yani ku baxsa Nadirov nekin mesela bu aliyê xandinê alîkariyê bo ser kar gelek tiştê wisa yani gelekî alîkar hez bû yani bu wî avayî gelek tiştê wisa dikir jî yani zehmet e rastî jî baba insanekî gelekî mezin yani cîwî bawer nakim ku bê tijî kirin ew karê ku wê kiribû ser kurdatiyê wek Kurd bo nasnameyê Kurda ne tenê Kazakistanê yani cihanê danas kirin ve rastî jî me wextê wek malbat gelekî sersaxî hatin dunyayê her derê ew her tim mesela bo yekbûnê Kurda bexsayî dikir yani baba gelek hes dikir digot bre yekbûn be çend parçe Kurdistanê û partiyên Kurda bibine yek yani bo bimirinê dema mamosta çû rema Xwedê me dît ku rastî jî Kurd bûne yek hemî çar parçe Kurdistanê sersaxî me re şandin li Başûr Bakur hemî partiyên siyasî yani rastî jî tiştekî mezin e wê demê me got rastî jî yani baba him jiyanê xwe da ew gelekî kar dikir ser yekbûnê Kurda û bi çûnê xwe ve jî ew yekbûn çêkir tiştê wisa rastî jî muhîm in yani gelekî giringî jî yani dîrokê we got jî mesela tiştê ku ser dîrokê Kazakistanê jî wexta we têne sirgûn kirin 37 salê ez niha wî dîrokê nebêjim gelek temaşevan zanin ez bawarim li Kazakistanê destpêkê xandinê xwe li Moskvayê dike Unîversîteyê bilind li wê derê dike gelek zehmetî dikişîne çunku we Kurd rê nadin ku bikar ve xandinê xwe li Unîversîte bilind xandinê xwe bilind derbas ke wextê Stalîn rênama jî dinivîse radibe ji rênama dinivîse dibêje ez dixwazim xandinê xwe li mesela Moskva bikim jî re dibêjin tu nikarî wek Kurd Kurdê ku hatiye sirgûn kirin li bajarekî mezin de xandinê xwe berdewam bikî mecbûr diçe şehrekî biçûk destpêkî Unîversîte xandinê zankoyê dike û piştî wextê wî dest pê dike doktora bike wê demê diçe li Moskvayê derbas dike dixwîne yani zehmetî gelekî kişandiye jiyana xwe de û serkeftinê ku her serkeftinê ku hebû û dikir ser navê Kurda dikir yani ew pir giringî dide wan tişta wan mesela li Kazakistanê jî yani wextê berê digotin Kurdên Kazakistanê rastî jî bi mamosta Nadirov hate naskirin yani ku Kazakistanê Kurd hene û piştî nodê salê jî apêkiniya jî gelekî karê mezin hatine kirin û we got şevirmendê serokkomar bû yani wê dawî jî rastî jî ew gelekî bo sîstema ilimê Kazakistanê ser petrol û gazê gelek tişt hatine kirin aliyê da û hezar û nest heftê pêncî salê Unîversîteta Neft û Gazê li bajarê Atraw hatibû ava kirin ji aliyê mamosta Nadirov û heta niha unîversîte berdewam karê xwe dike van dawiya bi biryara serokkomarê Kazakistanê yani tiştekî pir mezin e navê mamosta Nadirov tê dan ser wê unîversîtetê Unîversîteta Atraw bajarê Atraw Neftê Gazê demekî nêzîng navê Nadirov tê dayîn Eva yani agahiyekî nû ye ji bo temaşevanan jî em dugore bikin ev agahiyekî nû ye Üniversiteya bajarê Atragan Atraw dibêjin ew bajara paytexta Neftê dibêjin li Kazakistanê yani Üniversiteya Neft û Gazê heye navê Nadirov didine wî üniversiteyê
Ama بله خبر نویا و گلکیجی ام بسر بلند دبن تسلیم کرنا حقه لیاقاته مالوانا و اگر ببه گلک باش بله ببه گلک سپاس بوان آگاهیان امیدی سو او وگره demek ki نزدیک دبه انشالله امیدی سو وگر نجمته مامرا شو تو چی دبیجی لگل yani legal Profesör Nadirov Nasiyova çavaçı bu hemen demeda çe bu. Keke cara peşin ben keke Nadirov sara heştevne halı Paris'e dit. Hingi vak delegasyona ke ji Sovyetê hatibûn û di konferansa navnetewî ya Parisê de beşdar dibûn. Ev konferanseke yekemîn bû piştî sevrê ku Kurda dikarîbûn hin de welatên biyanî li Parîsê kom bikin û hin de kesên bi nav û deng yên taybetî siyasî û pispor bînin vê konferansê. Vê konferansê gelek deng da heta bidim bîra te ji ber ku tu ji Bakurî dizanî 15-16 kesên Kurd ji Partiya Sosyal Demokrata wê çaxê hatin avêtinê ji ber ku hatibûn beşdar bûbûn di vê konferansê da. Heftê wan parlamenter bû. Belê vêca tiştê girîng ew bû ku ev konferans di wextê Sovyetê da çêdibû. Ama gelekî girîng e. û cara pêşîn bû ku Kurdekî ji Sovyetistanê Kurdekî naskirî dihate konferanseke wiha navnetewî bi îzna Dewleta Sovyetê ku berê tiştê wiha nedibû. Tê bîra min wextê ku enstitû hate danînê û hewl da ku em rehmetî Qenatû Kurdo bînin, Hecê Cindî bînin rê nedan. Heta wextê ku Qenatê Kurdo çû ber rehma Xwedê me xwast em du sê heval ser navê enstitûyê biçin beşdar bibin di şîna wî da rê nedan. Hezar yek tiştê wiha. Lê rê dabûn ku delegasyoneke wiha bêne Parîsê. û kesê ku ji Sovyetê nebe ev ê nikare fêm bike ku çi qasî dijwar e tu warî derva û li ser em bêjin welatê xwe wekî negatîv bipeyivî. Kekê Nadir cara pêşîn bû ku behsa tiştekî dikir li derva nedihate zanînê. Kesên ku dizanîbûn jî ji tirsa ku mora antîkomûnîstiyê li wan keve, li eniya wan keve devê xwe venedikirin. Eva gelekî mühim e. Camê rabû di huzûra hin de dîplomatên, hin de siyasetmedarên dünyayê, hin de lêkolîn vanên dünyayê behs kir ku çawa sala 37 ji Nexçîwanê serê sibehî zû hatine bi loriyên eskerî û gotine zû ji were em bêjin rojek yan du roj yan em bêjin nîv roj molet tenê tiştê xwe hûrik hildin û em ê we bibin. Heyran çi ye xêr e hûnê me bibin ku derê nizam çi tiştek ji were negotine. û dibin li trêna swar dikin ew trênên berê ku bi komirê dişxulîn. Bêca hema bêje li her gundekî disekinî bi hefteyan rêya wan dikişîne heta ku tînin dişîne Cembolê. û êş û azara ku wê çaxê dikişînin ku hingê 5 salî ye 5-6 salî ye ji bo zarokekî çi travma ye û ev travma heta
وفاتا وی جی اوکه وی دا ده هشه وی دا مابو گلکی گرانه نهاجی گوا کو زاروکه کی بچوک جگنده خود درد کفه ده چک جیه کیدن به سالا ده ve travma de eğer çunavi ne bedlevi be ev bu avaki geleki kritik rahnagri le diji Sovyet'e baskır o sbetri rojnamen mezin dünyaya İngilizce ve Fransi ahaftina rahmeti Nadirov belafkirin ve geleki dengda ku çava de vakti Stalin'da Kürt Nahçıvanê hatine dûrxistinê sürgûnkirine şandine ta bu Asya dûr. Piştî vê konferansê vegerî Sovyetê helbet hinekê gava ku Sovyet ya ji ew kesên ku rexnegirên Sovyetê bûn navê wan dihate baskirin Zakharov dihate nasînê û jî pêva tu navê dî tu nebû lê ji bo me rahmetî Nadirov bû numuneyeke ji Zakharov mezintir kesek ji me Kurdan ya jî dervayê Kurdan nedikarî bû bêje welayê ev Nadirov antîkomünîst e morek li enya wî bixîne camêrek wisa nedikarî bû derkeve vî tiştî bibêje bi rastî bi camêrane bêtirs merdane ciwan merdane ev tişte gotin ku ji aliyê em bêjin dîroka me ve reş û tarî bû nedihate zanînê yan jî zêde belav nebûbû ji xwe nasîna navdayîna rahmetî Nadirov berî her tiştî bi qenaata min bi kurdbûna wî ye ew di nav me Kurdan da bêtir profîleke Kurd e Kurdekî gelek pêşnihatiye û nav û dengê wî di nav me de belav bûye dibe ku pir hindik însanê me bizanibin ku em bêjin ev zanyarekî bi nav û dengê dunyayê yê petrokîmyayê ye lê pir însanê me dizanin ku ev Kurdek Kurdekî welatparêz e Kurdekî Kurdperwer e Kurdekî ku em bêjin ji rehên xwe re xwedî derketiye û ji cîla Kurdên me Sovyeta berê wek Erebê Şemo wek Heciyê Cindî wek Kanatê Kurdo wek Emînê Evdal ev cîl cîla wî bû lê nehîştin ku ew li Naxçîvanê mezin bibe û jiyana xwe li Naxçîvanê bibe serî perîşan kirin şandin wa deran piştra di cîhana zanistê de rahmetî gelekî nav û deng da bi xebata xwe ya zanistî ya li ser petrokîmyayê û bêtir li Sovyetê em bêjin têzên wî ya jî pirtûkên wî zanistî ya jî bend û maqaleyên wî di zanîngehan da wekû materyal dihate bikaranîn dihate xwandinê ev ji bo me jî gelek tiştekî bi em teqdîra vî tiştî gelekî ew dikin bilind dinirxînin rahmetî mirovekî pir diltenik bû dilzîz bû û di her axaftina wî de mirov didît ku ew êşa sürgûniyê çawa di dilê wî de bûye kul û kedereke mezin ev ji bo wî ya tiştekî gelekî giran bû heta ji nav meçûna wî jî ev di dilê wî de man çi heyf însanên me wiha bi qedir û bi qîmet û bi rûmet dikin bin barekî wiha travmatîk ya mezin lê tevî wê jî em dibînin ku dîsa jî mirovên me çawa bi zorê be jî
خو پشتا دبن و دبن مروفکی عیان دبن مروفکی نافدارین دنیای وقت من گوت جبو من بری هر تشتی که نادروف کردکه کردکی دلپاک کردکی نفس بچوکه کردکی کرد حزه کردستانیه جبوی کرد ور فلان بیوان یان فلان اشیر فلان بیوان تو نبون بنمالاوی جی آلیه وانه جی اشیره بروکینه جی بشه یعنی جی مله بشکینه ده سالا هون دزانم 26 پشتی که تفگره شیخ سعید افندی شکست دست بکرن مال مزنین کردان آقا و بگ و سرک اشیر خدا نفوس اوانا آلیه کردستان سرگون کرن بو رخی ترکا حتی آلیه تراکیا و نظام İzmir'e Aydın'e نظام کو فلان بیوان کردستان جمال مزنان چول کرن یک علی کاریا دولتی کربنجی نکربنجی همو ام کرن سرگون کرن خویابو کو مراوانجی گلک دهاتن eşandine جبر zulma وکو ام دبیجن رومارش bazdan hatın aliye Sovyeti derbazı nakçıvane bum ulve dere jukura ardek cihek ditin bavartıkım nave günde kaşka bu çubu günde kavakirin manelüve deri lepişti ya sala 26 u sala 37 bejin pişti yazda sala carakedin felaketek azın hata serivan ku evji sürgüna bi desti rejima Stalin bu. Tiştê ku ez daha qewî da bikarim bibêjim evin û ez bawer dikim divê em hemû pir baş bizanibin ku me mirovekî xwe gelekî bi qedr û qîmet û dakiriye. Cêvî wisa birhetî nayê tîjî kirinê. Ne ji aliyê em bêjin însanî ve û ne ji aliyê zanistê ve. Zanistekî wiha mezin bi nav û deng dibe ku piştî 30-40-50-60 salî peyda bibe. Lê Kurdekî wiha Kurdperwer dibe ku bi hêsanî nikaribe ciyê dage. Bila hezar rehmet li wî be bila dîsa mal û malbata gelek spas mamra şu Narin Xanim jî işaret pêkir wextê xwendina xwe ya bilind da nadir rastê gelek probleman hatiye jê problem astengî derexistine got nekaribe di bajarên mezin da üniversiteyekî bi kalîte da bixwîne mecbûr biye di üniversiteyekî bajarekî biçûk da xwendiye lê pirê got serketî biye êdî mecbûr bûne got xebata xwe ya akademîk di üniversiteyekî mezin da ve ji Moskova bikare bidomîne ev jî qabiliyet û hişmendiya rehmetî bûye got ji ewka normal gelek bilindtir e xwe bi zorî daye qebûlkirin tevlî van hemû zor û zehmetîn got piçû zarokiya xwe de jiyaye heta gihaya asta perwerdeya bilind û berdewamiya wî de. Narin Xanim ez dikarim ji temaşevan re bêjim Narîn Nadirova yek nifşa nû ya hem Kinyazî İbrahîme hem Nadirê Nadirova ku divê emrê xwe ya genç da anha bûye CEOyê bankayekî mezin yê nêvdewletî li Kazakistanê û heman tiştê dike xweyî li ziman û çanda Kurdî derdikeve xebatên kurdayetî li Kazakistanê û derindî xweyîtî lê dike û haya kurdayetiya xwe heye yani ji ber wî çavê me li paş venîne elbet em dilê me bi barkirina apê Kinyaz û apê Nadir gelek dilê me pêwan veye lê em bawerin ku nifşên ku li dû wan mane
ما شرمی درنین تشتین باش بکن بلکه تشتین باشتر جی بکن او جی کداوانه گو ام منتدار وانن و دیندار وانن. نارین خانم اگر تو چند دقیقه که بکاری او بکی هیدی هم برنامه خب تواب کن تی باش و گلک سپاس مالا تاوا گوتو گلک سپاس ماموستا اسپاسی خو ماموستا رش زیلان دکم براستی جی گلک خوش هانی زمان آخفتان او دیره که که هف دیتنه وان لپاریس او تشتنا او بیرانی نین کوی نیزین که ماموستا نادیروف ناس کنه بو ما بو مالبات گلکی گرینگه و راستی جی ماموستا وقت ماموستا گفت گلک هزارم پرتوکی ماموستا نادیروف های زن یعنی یونیورسیته دادن کار والارشيف كمارا كازاكستان دهيا يجرين كم خاص ورا نشان دا داوي وان داويا بابا جل جرين دا كردا زمان اكي كردارا نبي برتوك ام كرد كازاكستان او برتوك جل كيديرو كي مزن و اناليزه كي بر مزن هاتيا كرن برسم و همي كردن كازاكستان لوي برتوك دهيا يعني قالك برتقالي هنا بس يدودو وصار كردا هات يعني دي صار أفضل برتقالينا و دي صار بتشتار نشان ده يعني شخص جرينجي ده بابا بان تشترى راستيجي هر دقوت يعني تشجي ببا وكدر يجي بتشبكن بيشتا كمان صار كافتي هر شيء صار كرداتي خوب بكن يعني بيناكن كون كردن و بيشتهرن و نشاندن دنیا برا ببینه که کرد ملتك که خاندیه زانستیه و وان تشتاجي گره که گرینگی دو ماجي هرتم مشروعات کر جمارا يعني اسپاسی خو الوادم راستی جیرو برنامه که گله که گرینگ بو سروان دو کسیات پر مهم انسانن که جیوان به صنایع نای تجی کرن سپاسی خود کم بو ماموستا رشو زیلان راستی جی گلک بیرانی باشانی بخصا عشیرت جکر راستی جی ماموستا نادیرو دگو ام کردن عشیرت بله گرین کم بس کردن يعني گرکی او مثلا عشیرتی به هلدان یکی تی کردا و دمته چیکرن لی دیسا جی راستی جی او جی بیرانی نه او جی دیرو که ما یکو ام گرکی بیر نکن اسپاسی خود کم وقفة إسماعيل بشكتشي رزدار جالكي سباس وسباسي خوشي وردكم كك كولي بو برنامج برخيمات سباس جوارا جالك سپاس ام سپاسی آخه دکن ام دینداری تنه تا گلک آگاهی مهم دانمه من را شو گوتونا پاشی بلایته به یعنی ناخوازن گوتنه تجی ببرن لگلک سپاس ام به وی برنامه البت نکارن دینی خواجوان هر دو هجاییان دا بدن و تمام بکن ام همه هر دینداری وان بن ام منتاری وان بن تو لسر نوی مدکاری گوتنین داوی بیجی گلک سپاس بله من جبیر کرکو از بحث بکم که نادر نتنه جبو ام بجن کردن در وی کردستان کار کریه نه ده aynı وقتی دا جبو کردستان جی کار کریه و جبو چاره سرکرنا کردن سوویتا بره اوی گلک هول دا و بتایبتی لکازاکستان بخباتا وان بخباتا وی بخباتا که خنیاس و عزیز وان دکاری بونه که یا کجرات بجن اسامبله چه بکن جبو گلن قزاقستانه و او بخوجی یک جنونرین کردا بوده دا ده جوینن کردن سوویت دا پیدا بویه و هر تم خواستیه که دوج پارچه بونه بردن ببین یک و یک دست یک یادو دا من خنجی سالا هشته و نها خنجی کنفرانسا پاریسه او ده سالا نودی و بری 2 سالا جی من دیت بری 2 سالا وقتا کم دیت ایدی گلکی به عمر ببو لیدیسا ماشالله لسر خوبو
از بدیتناوی گلک شاب وقت گوت بلا کرد حزیاوی کرد پروریاوی ولات حزیاوی جمرا ببن نمونه از گلکی دخوازم که ام کرد قط نبا ناوین مزن می وها لزاروکی خوب کن جبو کن ناوی وها بجین انشالله هنده کس در کبن که ناوی کره خداین نادر یعنی جی نادر کرم و وی آوی قدر و قیمت آوی بین زمان دناو مکردان ده مامۆستا شتێکی بێژم بێزنەوە ناوێ نەویە یعنی ناوێ کوڕێ منی بچووک نادرە نادیرۆڤێ بچووک یعنی هەیە ماشاءالله خدا عمری وان درێژ بکە و چاوێ مەڤە ڕۆناهی وایە بکیمانی دو ناو هەنە لیان دخوازن ev nav yani nav heye bis ew nav girîng e bibe nadirov yani wek kalkê xwe rast e inşallah tiştê ku ez lê zêde bikim nîne dîsa dibêjim bila serê malbateke nadir û kekê qinyas xweş be serê mermalên wan mirovên wan û Kurda hemû xweş be înşallah diçin ber dilovaniya Xwedê û cihekî bi qîmet li cinneta rengîn ku dibêjin ji xwe re bibînin ez gelek spasî we jî dikim ji bo ku we ez gazî ve programê kirim pir bi dilxweşî hatim beşdar bûm lê divê ez bibêjim tevî dilxweşiyê dilbirîniyek jî heye ji ber ku ev du însanên me gelekî bi qîmetin ku ji nav me çûne rehma Xwedê li we be gelek spas mamreşû gelek spas narîn xwar me du stêrkên xwe li gel du hêjayî du ezîzên Kurd bi bîr anîn û nêrînên wan li ser wan her du stêrkên geş bû çûne rehma Xwedê me bi hev re bi bîr anîn ji bo temaşekirina we gelek spas temaşevanên hêja mamreşû dubare spas maleta ava narîn xan gelek spas me te westant vî saetê şevê û mala we ava şewa gelek spas